Carekê jî Seyda başa bîra min em çûyn Mehmûdî wan komkî got dîdê çîne. Got heke wî bişên biçin herinê nedwekê bikin em dê bi we mezintirîn emeliyat el qelem dîn. Em jî rabî rast cemaat kom bîn em çû pişt herinê hêrvet vîlayê tirîn de govê li wê em çûyne wêrê. Bêje em bî 60 70 kesek. Li cina akire û şêxan ha. Em bîne 60 70 neferek. Seyda em çûn çûyne herinê maşallah hingî herinê bajêr bî hingî bajêr bî em çûyne nav bajêrî de herinê serê biranî em çûyn di ber derê malekê sê çarek dirûnca du zaran bî du sê jinkey bîn. Me silav kirê me gotê navê te çi ye got belê. Tu kurê kê yî got belê. Mala muxtarî li kî ye got belê. Zêde Yani hinda psehin bî hinda pirs bî ha. Muhîm em rabî me Du saetekan mayne di gundî de, hernê piçe nedweka, nîv nedwe jî hate kirin. Seyda em derketîn ji hernê hatîn em hingî hikûmet li Bîra Kepra bîna bîn. Hernê Bîra Kepra nêzîk e dê. Em hatîn ji hernê bo layê serî hindek govê li serî hene em hatî giheştîne wêrê. Me seh kirê zîl rêz bîn hatin hernê. Caboço jî ha. Serê te em hatîn û hatîn û hatîn hatîne hindav sevre çûn tu wî nizarî re. Evê sevra muqabilî Barzaniya li beravê. Heyva şeşa zivistan e. Îca helîkopter roj dayên, spêdê dayên, mexre êvarî dayên. Da çîn du roja sê roj bo ekê da xwe berzekên heta me şev çîne gundekî dî an devereka dî. Em li wêrê zivirîne ew biya fetre xelas bî em çûyne serî Capat gotî Ê ketiyê tatîn û dê şer çêbit. Seyda ew bê em ji vêrê rabîne cehberna bike em kom kî em çoyn çoyne bo devera leqa du nik her ku bê dawa. Nik samî wan şêve matê heta bêje malûm e şerî dest pê kir bazê dest pê kir. Ew pêşmergê tînkê têketiyê seyda Tu hesab bike xelk li Bakur û Başûr wekî evro şerê nefsa şerê pkk. Ha evro ke beramber pkk çi tê te kirin nefsa halet ya te kirin. Belê belê. Eger ew neba ne em pênc quwetê dijî wekî me me neşe şerê yeketiyê bikin wî wextî. Me neşe beramber wan rawestîn jî. Fi'len pêşmergên fi'len şerker jî bîn. 27 28 roja çenda mayîn ketîne dû me nedîtin jî heta ew em hatîn hatîne pişta bê şebabê gundê Ehmedê Kerevanî li Zomêtan dû mahî meseleyê na. Elî eskere ew li bazê girtin. Elî ne niyasî bextê girtî ewa ne niyasî ba cemaeta. Ke niyasî ba helwê da kujin. Evî cemaeteka zor girtin înan birin birine vera xêr ku bêda û kanî reş hel serî deşta barazgir ew lê teslîmî hikûmetê kirin. Elî esker ew man sê çar heyva man seyda nêzîkî çar heyva man. Îca şevekê em li her ku bêda bîn ew kadireke vê gavê jê min evê navê kesê bêjim. Pisyar pê dikir vekolîn gel dikir. Elî Eskerî gotê kurê min. Gotî here 20 sala li Ewropa bixwîne, were 20 sala jî li Kurdistaniyê pêşmergetî bike paşî gel min biaxive. Tu lî misteweyî ev rike tu gel min biaxivî vekolî gel min bike. Girtiye hay sicniye girtiye. Bizane însanekî hinde şuca hinde xudan mebde. Belê belê. Gotî here 20 sala li Ewropa bixwîne, were 20 sala jî pêşmergetî bike paşî gel min biaxivî. Girtiye kabra sicniye. Û Seyda ev halete hem mesela kuştina van mirova jî wextê em li Vienna jî minaqişe nîqaşeka gela mezin ser vê meselê hate kirin. Nûrî Şawêz bavê vî doktor Rojînê digel me li kongreyê bî. Rabî ve gote ez ê cewaba vê pirsiyarê de. Minaqişeka ecayîp hate kirin. Gotî kake netîcê ekîd karesat nîne, xiyanet e heke. Karesat nîne, karesat zelzele cihekî bide, burkanek çê bite ve karesat ne. Ev bi destê beşerî bi destê dijmina bête kirin karesata çi ye? Tu ji dijminekî metfû bî. Gotî ez dê cab dim. Nûrî Şahiz rabî gotî kake cab hat, gotî karesata hekarî netîce bi dîmayî hat. Biradera li Kurdistanê birqî kiribû Sûriyê, Sûrî ew hingî berpirsê liqê Ewropa bî qiyada muweqet. Nûrî Şawêz. Gotî hal û hewala ve ne em mirove digirtîne demek em çi bikin. Eva gotina wî ya wî tînkê di partî gel hemî mewcûd in. Gotî min mirina xwe xweş min pê nexweş biçime Emrîka. Got ez min vîze birî û pasaporta xwe çêkir çûm çûme Washington Mela Mistefa. Got ez çûm wê halê wî yê sehî jî nexweş bû wextî Mela Mistefa gelekî nexweş bû bêçare bîrê. Got ez çûme wî rê rûniştime xwarê de û sohbet û hirve hûve gote min çi heye çi min jî gotî wela hal û mesele ev ne sohbet wiha çêbî. Ez ji ber hindî ji cemaetê zêhnar tîm ka reya te çi ye û em çi bikin. Gotî ma qederekê ma Got gote min tu zanî çi ye Nûrî got min gotê belê kerem ke. Gotî me gelek car ev miroveyt efû kirîn. Yanî got min gotê vê carê efû neken bikujin gotî wî belê vê carê efû neken. Kaxezek jî vê bîna derê got ev jî kaxez. Ji xelkî dîa me digot Samî û qiyada min qet Elî Esker ew kuştin dî. Gotî ev e kaxez kake me nekuştine û me nedikuştin jî. Ev e kaxez. Êdî hema cemaet germî serê te piştî belge îna den delîlê xwe îna derê dê. Rica be ma tîn 20 sala paş te û karesat malum ew karesat ne befaket. Em hemî hedin bîn. Bakûr, başûr, qenaet ke wel xelkê me hat. Ew xelkê berî hingî hindî bi hemaset, hindî bi çoreşgêr, hindî keyfxweş, hindî dil veker wextê em çûn nav vî xelkê piştî ev şere çêbî. Yanî xelk kema wekî da bê şelelê girtin. Melel bû çêbî alemê menewiyat nema seyda yek carî. Xelk heq e dê. Dijmina em xwarîn her çar rexê me gurgê tar in û tu bi xwe jî vê bikey. Xelk heq e menewiyat nemînin. Ew bî em çûn, ew bi xwe wextê em çûn jî leqayek em çûn gelî gostê nîk samî wan hingê birna bername ew bî got. Gotî êketî çend cimaetekî li mal dewrûberê çiyayê Pemo. Pemo li pişta Xaneqîn e, kî nizanim, min nedîtiye ew Pemo. Gotî em dê hudûd û sinor û sinorçîn heta çîne wêrê. Em û ew yan dê lê pêkên û bîne yek berew, yek hizb û yek yek rêk û yek deng, yan jî dê lê dî saha ew bo me an bo wan. Bername ew bî. Ew bî hêjta em gelî gosteyê bî, Xumênî hate Îranê. Bername xir têk çû. Em rabî malum ez salma jî bihar bî em çûn ketîne hudûdî piya seyda hemî jî piya tu hesab bike ji vê heta tu çî çî piya zanî çende ez bo ab deh roja dikêşim. Serê te em çûn em berê vebîn seyda wextê em berê vebîn hingê bû Rojhelatê Kurdistanê em çûn daxil bîn seyda yekîtiyeka neteweyî li Rojhelatê Kurdistanê çêbibî. Beyna hêzên êketiyê yê Dîmoqratê û Komalê kesê nedizanî ev e du parçeyê Kurdistanê ne. Pêşmerg, Soma, Biradosta heta bi çit qusta Kirmanşa û Senendec hemû pêşmergê wa êk bi hemî navê daye. Şevê emeliyat dikin rojê gelêk bîn. Hemû êk deng û êk reng qet tu bêjî qenaet ke piştî em daxilî em çûne wan bajê Şino û Pîranşehr û wa de heta Serdeştê û Nelî û Ewdî, Mîrawênê Mekteb Siyasî Yeketî Doktor Qasim Rab Rehmet Bêrê bînîngê. Yanî te bere xwe daba pêşmergê tu mirovî nezanî kî ji kêkê te kî ji demokrat an komele ye. Êk lîbas, êk sîleh, êk deng, êk reng. Gelek gelek bername gelekî baş bî. Ew bî piştî em çûyîn û melûm e ew bî carekê jî Benî Sadr nêhate Mihabat Nik Doktor Qasimloyî wan. Nikî Doktor Ezedînî Rûnî ji ser televîzyonê axift gotî hel dixol Mihabaz jî îmza kir. Gotî ewil şexs ez kes reîs cumhurî me got reîs cumhurî yanê ez min tewqî kir hukmê zatî xod muxtarî bo Kurdistanê ewil deng ev e min da û ez jî muwafiq im. Gotî çime meclisê deme meclisê qebîl ke dê elan ke. Ebî ço Tehran da meclisê qebîl nekedî. Ca seran serî Rojhelatê Kurdistanê muzahara muzahara dest pê kir. Hingî jî wextê min got te qiyada me qet du teyar bî. Em el wêrî cêk cuda bîn. Em ev cemaetê qiyadê em gel Hizbêt Kurdistanî me teamula me gel wa bî serahet aşkira û dizî neyîn hemî qamekî. Ev cemaetê dî ketine miaskerê hikûmetê de viyal eskerî û vî miaskerî de ke miaskerî. Belê belê. Ev bî muzahara ca çêbîl şino Baregayê vî Hemîd Efendî Hemîd Sîdekî hey nûkeyê ma ye di heyatê de. Ji baregayê wan remî sîngê muzaharê kir ez nizanim neh nefer an 11 nefer ji xwepêşandera kuştin. Wextê ev kela birîn da birîna mizgeftê êcê xwînkarê zankoyê bî hînê va şebaba bî. Rismekî Mela Mistefa ji berî kovî na derê. Rismekî Mela Mistefa berî kovî da bî talebe bî. Sahkî heta vê derecê piştî ev e çê bî ewil teqe ewil muşkîle li vêrê xuliqî. Û vêca malûma berbelav teşenekê dê li vêrê êk û dê li vêrê. Muhîm welê hat ma jêk bîne aşkira bîne du teref. Wekî ev wekî hikûmeta Tirk a. Mil milê hikûmeta Tirk a ve beramber şoreşgerê Bakur. Nefsa heyatê Seyda heta ev yan gehiştine kongirê. Berî kongire çê bit kombînekî nelîwan kir şino. Nê İdrîs Barzanî ngê qiyade bes Mesûd qiyadê dabî qiyada muweqet. Bes Mesûd endamê qiyadî bî. Kesekî tê de nebî. Ev bî kongirek wî Îdrîs jî kire endamê mekteb siyasî û Şêx Mihemed Xalid wekû umûrê tewayît eşaîrî destnîşan kir û her çareser nebî. Roj bo rojê xîlaf berfireh bî heta ev bî kongirê dest pê kir. Berî kongireyê em li Rojavayê Pîranşehir nihalek hay gelekê çi bin qendîlî li binê Axurdê nihaleke gundê li binî bi şev Dixtor Qasim lo hate wî gundî. Kew perê. Kak Samî em pişt catê bîn ew Mesûd devê bê Mesûdî hat şev ço dev Dixtor Qasim lo li gundî. Du şeva. Hate ve Dixtor Qasim lo gotê Kak Samî êk tişt bo me bikin. Barega li Rojhelatê Kurdistanê venekin. û orduga jî nedanin. Heker we barega vekin û we orduga danan û we miqerrat danan digel hikûmeta Îranê, em ê şerê hikûmeta Îranê dikîn. Em negihêjin çu hela hêşta. Ev halete çêbî wî wextî dîsa em û hîn dê wekû tarîxa çoyî dê mînîne pêk ve dijmin dê îstirahetê kit. Elheq Samî hingê we'd daye gotî, Ca bernameya gelek bî, berperekên de bî 17 18 nuqte bî Samî em çoyne de behs dikir. Gotî em dê vî bernameyê deme kongireyê. Eger qebîl bî qebîl bî, qebîl jî nebî gotî ez we'dê didim em ji qiyadê îstîfa kîn. Samî gotî. Ew bî, bî merhela kongirê hat, kongirê dest pê kir û bernameyê xwe teqdîm kir. Na ê te qebîl kir. Ew bî Samî şazd, sêzdeh, çardeh, pazdeh qiyadiya ve derket. Ji kongirê derket û nişîniya vê dî rabî careka dî kombîna xwe kir, qiyadeka nû teşkîl kir. Û cem ketîne fawzê û berberê da û yanî di haletê kongirê de qenaet ke kak heta spêdî bije bi şevê em mal em di hezerê de ka dî kengî navbeyna me de şer çêbit. Beyna me bi xwe da. Bes baş bî bê kêşa û bê şer derbas bî. Ew bî kongre xilas bî, cemaetin çûne xaric û hin jî mane li wê. Samî çû Tehran, Samî li Tehranê da girtin çend heyva. Em jî hatîne ve Kurdistanê heta Samî berda çû xaric ew bî cimocolê partî gel dest pê kir, cab da me. Em jî rabîn li wê çûne Leqê. Tu ev Cehfer ê mînkê êk şabî ku me ji Leqê ne dê me digel xwe bide. Ev Cehferî birayê me. Ew ji me digel xwe. Em çûn çûne Sûrî. Çûn Leqê me miqer miqerwan gel heval gel xwe birin em çûn ji Leqê. Çûne çiyayê Cûdî û derbas bîn. Ca li wê deştê jî karesat bî wextî seyda li wê deşta Silopî hemî jî piya. Çûn ser avê û şînî çopa çêket avê de û derbas be û cedirmeyê ser rêkê cada eskerî ye û muhîm em çûn derbas bîn çûne Qamîşlo. Miqer me li wê lê vekirin baregayê cemaetê li Dîmeşqê bî. Çend heyveka may li wê lê bî piştîngê Em da min teqrîben nizanim Xwedê bîra min baş nayê 400, 300, 400 ke em hebîn. Em çûyne Libnan tedrîbê. Tedrîba eskerî nik Cebha Demokratiya Filistîn nayv hewad me. Em çûn cinûbê başûrê Libnan bî wextî ew baregayê tu hemî nav çol bî Libnan. Em nav baregayê tu dabîn. Şevê da çîne ser behrê. Heta sibê de mewzûa da bîn. Qayixê Îsraîlî hatin dan ber saroxa. Me jî remî lotkê sibê dem hatî nav aqarî heta hêvaliyê vay car kidem çûyne. Heşt neh heyva may wêrî. Dewrêt eskerî bîn, pitir eskerî bîn. Ser new'êt sîlehî, kilaşînkofa, qadîfa, doşka, eva bî eşreyê tene bî eşreyê du qetê davên debaban didan. Gele new'êt sîlehekî baş wan hebî. Muhîm tedrîb me dikirin elhamdulillah qenaet ke ew baregayê em lê bîn jî cemaetên me. Em gelek jî to zîrektir bîn. Gelek gelek. Li hemî mihwerên me bije heşt hem qerê tu em lê bîn. Hingê PKK jî gele li wêrî bîn der me. Wextî PKK 5 ne ne 15 cahan dî me li wêrî bîn. Ew jî eyn bes ew gel cepha şe'bî bîn ya George Hebeş. Ew gel George Hebeş wan bîn. Em nik cepha demokratî bîn. Ew fetre jî temam bî em hatîne ve Dîmeşqê û hatîne Kurdistanê çi bikeyn dê çi keyn gotî dê karê xwe keyn dê çîne Kurdistanê. Hingî hin hevalên me li Îranê girtibîn ew Adil Dihokî û Yûnisek hebî girtibî li Îranê. Hizba Şuî hingê tewasite kir gotî hevalê tu êd berdayn û kerem ken herine ve Kurdistanê û çi mişkile nabin ewa partî çê nabin. Ew me ser û berê xwe kêm rabîn hatîn hatîn hatîne sanatê piştî du heyva sêva me nehesiyan û hatin ser baregayê me û şerê dîsa dest pê kir. Belê belê beyna me hat carê şer dest pê kir. Çend şerek çêbîn piştî fetrekê me bere xwe dayê me zaniye ev kule ya kevn e. Ez me kî çom çit avê de xwe ji avê hilkêşit. Min xwe hilkêşa min got baba çim çim rojhelatî baş çim rojhelata çom çom ordîgayê zêwe. Em mayne li wêrê heta serhildanê. Min gote te ewil xala şerî li Şino dest pê kir. Bes bernamekey durist bî wekî evro min gote te şoreşgerî Bakur. Et esel da Ev teqebila hîç hêzeka siyasî nakin. Kurt û Kirmancî. Tarîx diyar e. Ketine digel hikûmeta Îranê di baregayetî hikûmeta Îranê de 81ê ku qiyada we kom bîn rajan ku resmî biryarê bidin hicûmê hêrişê bikin ser Demokratî û Komalê. Reîs Abdullah Hebî yê mayî, Reîs Babê vî Şehabî ew jî hingî qiyadî bî. Hemî kom bîn rajan kir û nekir Reîs Abdullah got ez nayme vê kombînê. Bo tu nayê heta Mesûdî şexsî cab daye. Gotî vê kombînê ez nayêm û ku ez vê kombînê baş jî nabînim û guneheka tarîxî ye ez pişarekê di vê de bikim em şerê Kurda bikin ez vê kombînê mişarekê nakim. Tenê ew neçû kombînê. Ew bî kombîna xwe kir û eskerê xwe tertîb kir çûn xweş Soma Biradosta Sêro û jor de ketine pişt pişta Demokratî. Îca gund bû gund, mîhwer bû mîhwer, dever bû deverê. Heta hatin û hatin û hatine şin û pîranşehr û çûne em gote te mîrawê mekteb siyasî ya demokratê lê bî û çûn Serdeştê û heta pişta Mihabad jî hemî ew deverê cê destê deselata wa da. Hemî jê stan dest hikûmeta Îranê kir. Wextê şer diya tê digot Caş Qasimlo. Ê baş ew ê serê çiyay nanê req tevenga ya melî ve pêşmerge serê çiyay. Tu li debabê şiyarî baş e wextê ew caş bibe tu çî. Got Caş Qasimlo. Serê te bi hezara pêşmerge û kadir û qiyadî bîne qurbanî gelek gelek mixabin. Bawer ke gundekî li pişta Şino dibênê Girkaşê. Girkaşan. Şevekê ew hatin Demokrat avête baregakî partî li wê niza êkan duê kuştin cikê ji bîndar kirin. Ev cemaeta Yutel Zaxo piştînkê 15 20 şeva ez anî çûm ku nihaleke wekî sê gundî tê de. Çûn dewre li her sê gunda da bi şev gel pazara. Û spêdê ketine nav gundî. Durist bîra min nayê. Sed nefer an sed û tiştek. Ji her sê gunda hemî xelkê gundî. Xir xelkê gundî kuştin. Wellahî yek şovêka jê zaxo me gotî ez çûm pîrejinekê kurê xwe da ber sîngê xwe gotî bo xatira Xwedê, bo xatira gorra Mela Mistefa ya kurê min yê zankoya kurê min nekujin. Ez vêka jê zaxo gavra mewcûd e. Min gotî ka yê kurê te lawekî taze ya ne got ji ber sîngê ve kêm xedarê xistê pirrrr. Dirêj kire wî. Ev kar cerîme kir, yekî negotê bo çi ev nekir. Belkî destxweşî jî late kir. Erê wala heta dê û dê û dîmahî hem bê me te dîmahî bi şoreşa çekdariya rojhelatî na. Şinav bir yek carî. Eker wellahî wî wextî hem bê me te hikûmeteka dirust bî hindî hindî Iraqê erd dest wada bî hindî axa Iraqê xirê. Ma bêje ji ma ku ser arazî bigire heta Senendec û Kirmaşan. Hemî destê wada bî. Hemî hemî hemî. Manê berî hingê bere çêkî berê cewqet gotî cewqet cewqet hebî berî cot. Dî melumatê hingê cemaetê gotî em biçîn gel cewqet cewqet neşêt li Kurdistanê dewrê xwe bibînit. Cephê Demokratî. Rabîn sebebe pitirî qiyada kombîn kir gotî em gel vî berê bîn da bişên li Kurdistanê wicûda xwe peyda kîn. Sebebekî reîsî jî ev e bî ku çûkeke cewqet ber rêg nedaye bêne Kurdistanê. Mecbûr bîn taqib cot kir da bêne nav Kurdistanê. Man'îya wat kir gelê mihariba jî wî wextî netêla bên. Ew xwe qirnaqa pişta şan min gote te ev cemaeta li wêrê ketine pişt Dîmoqratê heta hatîne Serdeştê û gundê pişta Serdeştê jî wextê min cûr da dibû navxa Başûrê Kurdistanê. Hêzeka serekî ya Yeketiyê li wa devera bî. Cemaetê Partî gel hikûmeta Îranê hatin heta Serdeştê û ew gundê pişta Serdeştê jî ku nemişkî wa re dibênê. Bije Talîban wekî serê çi ev ser kin çim bo miqabilên da qirneqa pişta xwe nêzîkî wê ye. Piştî hingê quwetaka xwe ker bî çûn da çine ser wê jî li wê hêrişê nacih nebîn. Heta ji leqayek çekdarê xwe îna îna newêrê bo wî şerî. Ji leqayek çend mefreze îna îna newêrê. Belê belê îna birin bo wê ku biçin wêrê. Elasas biçin wêrê bigirin. Paşî şikesteka zor xwe gelek kuştî jî dan her taraf bes pitir eva dan. Şikestin zivirîn hatin eve. Qirnaqa wî hingê nizanim hingê Hizba Şuî jî wî barega li wêrê hebîn. Lîv gotina xelkê wî wextî nizanim. Hizba Şuî bi rastî Mirov teessufê dikit heqîqet Hizba Şuî tu zirofî de wekû bi mêvana yeketiyê bû. Yeketî hemî quweta xwe piştevaniya wa dikir. Miqerrê dihat hewandin, harîkariya wa dikir. Gotî sebebek ji îlaqatê têkçûna îlaqatê yeketiyê û Hizba Şuî ewa destekê dida vê cemaetê heta biçin ser wê û şerê wan. Wî wextî 85ê, 86ê, 84ê wextê em li wa dewrûbera min dîr Lolan, Xinêrey, Kêleşînê wa dewrûbera wî wextî hat û çawa ev dît behsiya hebî ha ta denik qiyadiyet partî li wara. Çûnen hizbê dî hemiya jî geleka wî wextî taleb jê dikir gotê werne ve nav rêzê hikûmetê. Çûn nik êketiyê ta ne nik wa jî hemî ciha. Îca hîngê du bo çûn hebîn vêrê. Hindeka melûme manê Mala Mela Mistefayî wa kurê tu yê mezin hemî li Bexda bîn. Hesab Ubeydullah ew Şêx Osman hemî li Bexda bîne. Got talebiş eva kir gotê vê tu jî bêne rêza nîştîmanî bên xwe teslîmî hikûmeta Iraqê bikin. Boçûnek hebî digotî eva gotê manê em bêne Iraqê me ji ber wa çi dewrê xwe nabit. Eger em bên, ew ê li wê re ew ji me meztir in, ew pêştir in. Vê tîna bi dene layekî de em bişên bên dewrê xwe bibînîn. Ev e yek. Ya duwê jî ew bî gel hikûmeta Îranê hatin nê Hacî Îmran stand. Wextê Hacî Îmran stand em zêwe bîn. Elî Xelîl ev hatin da Hacî Îmran miqerî dan, pazdara tê heldan nizanin çawa zivirîn hatine ve. Nehêla barega lê vekin. Ew bî Feyzo Zêbarî ew nê gelek wî hatine kuştin. Ew Feyzo Zêbarî jî ew lê hatine kuştinê. Zivirîn hatine ve. Hikûmeta Iraqê hinkî behs kir gotî madem tu ew bî tu dijminî bînî ser axa xwe em jî dê cabê deyne we. Got elasas ev caba girtina va Barzaniya redilfi'la Hacî Îmran bîye. Û layekî dî digot nexê gotî ev e tektîkek bî navbeyna wa de ew şer kir da avadî pê encam den. Da evî dî pê tasfiye kin, da mecal bo va bimînit. Ev her du setan negotin wî wextî rojhelatî. Û mirovî pitir bawer dike jî qenaet eva duwê rast e. Çiku got gotî eger em biçîn ewlêrê bin me çu dewrê xwe nabit. Berî enfalê em hatîn. Seredanên me kirin hatin vê deverê xizm û kesûkarên xwe me dîtin. Hah nêzîkî agirê Enfalê dest pê diket. Kadirê partî heta ser roşînî geriyan gote xelkê em dê miqawemetê kîn û em tenezulê nakîn û em narevîn ji xwe malê xwe danîşin em dê şerê hikûmetê kîn. Em nahêlî çi bi ser we bibêt. Em roşînî derbas bîn em çûn çûyîne zêtê pişta Şêrwan gundeke pinik ê dul bê. Em çûyîne wêrê Selîmê Eshedî li wêrê û Elî Xelîlî. Em çûn mesakîna gundê Mizûriya xwe kêtku mirîşkêt xwe bar dikin ben bo Îranê. Em çûne dev Selîm bi xwe gotê. Gotî baş ev e çi ye Selîm? Em ê ji leqayê kîn hemî cihayê dibêjin em dê miqawemetê kîn nerevin, netirsin, em nahêlin behsî nahêne ser we û hîç xetereyek ser we nîne. Em ê roşîn derbas bîn Hînê ketku mirîşkê xwe jî bar kirin çine Îranê ve çi mesele ye? Zanî çi gote me vî gayî sax e. Gotî xal Qadir mane eve ne emrê me eve Xudan ya gotî tiştê xwe bihelînin herine Îranê. Behsê Mihemed Xalidî. Serê te xwe axir carê em li zêtê bîn ew bi înzar hat gotî misteşara cab da gotî yê çi bila biçî neçi jî çeperê xwe çêkî te ve matîn. Axir şefa bi me lêdan çûyne xwe derban çûyne xwe kurkî. Ew Selîm Eshed û ew cemaetê dixwe. Serê te hikûmeta Tirka pê zîret eskerî xwe nan dav zêwe xwe li hudûyî xalî kir. Em piyatê ev seyarayî ne. Hemî heta îna xwe mêşe tu bêjî mirîşkeka hiştê neçû. Ebe tu zeraran falê her haş lem falê nebî. Tewcihatê nebî ebe tiştê gotî digote xelkî gotî xwe ragirin em narevîn em dê miqawemetê kîn em nahêlîn be'sî bêne Kurdistanê hîç xeterekî ser kesekî nabe. Şev û roj geran deverê ev îlane dikir. Paş wextê hadîse çêbî ew kadir ew berpirs berî xelkekî helat û çû. Tu bernameyekê heye, tu yê reyê dibêjî alemê, dibêjî xelkekî eve ye. Te dî çi karesa, çi çi musîbe bi serê xelkî hatin, hezara xelk bûye qurbanî. Gelek heyf e mirov behsê hindeka digel hindeka bike. Baş bîra min tê tu wextê Ajbatal çêbî, piştî Ajbatalê Ehmed Hesen Bekirî gotî Întehetî thewra el kurdîye we îlel ebed. Ev e êk. Ya duê gotî nemaye ew roj careka dî Celal Talabanî çar çekdara bîn te şîmalê me yê Hebîb Godar qes bi li ser serê wî şîn bibin. Ew êdî neçê li Kurdistanê çar çekdara bîn şerê hikûmeta merkezî pê bikin. Ev e du. Ya sê boçîş hemî serkirde Iraqê û Kurdistanê Şîe û Sunne hemiya jî. Hemî efû kirin hemiya jî lê borîn kir gotî ma eda Celal Talab boçî. Seyda surreka her nikinde kesa min rêza hey bo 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 mirina wî jî bo heyata wî jî şexsiyeta wî di qebrî jî de her kesek yeketiyekî durist bi bo wî çeperek gelek mezin e. Min 78ê piştî karesata Hawkar ez bîm helgirî bîr û bawerê Celaliyetê. Bi hemî qenaet bi hemî qenaet ev di salê di pênciya de û heta emrê Xwedê jî kirî. Însanek beramber dagîrkir ne bes Be'siya. Seranserî Kurdistanê dagîrkera hîç hesabê bo kesek jî xeyrî vî zelamî zêdetirî. Ev vî zelam mewqifek hebîye, dewrekî wetanî, kurdayetî, Kurdistanî hebîye. Boçî? Heta carekekî bîra we bêt hate Enqerê ji xaric hat bi hezara Tirka hicûm kirî, Tirka li Matarî xelkî hicûm kirî. Tirkê muteasip ha. Çawa hûn Celal Taleban tên bêt ser axa Tirka. Seyda vî zelamî fikrey bernameyek hebîye. Gelekê mixabinî ve negiheşt bernameyê xwe temam ket. Diyar bit ka kesayetê her kesekî çi ye. Zelamek î dûrî şemî destê dagîrker a zelamekî helgirê fikra nîştîmanî netewî boçî damezrand êketî nîştîmanî Kurdistan. Negot yan bo Silêmanî yan bo Dihok yan bo Hewlêrê êketî nîştîmanî Kurdistan. Yanî fikir û bernameyê wî eve bîye hêzeka Kurdistanî bişêt rêberiya hemî Kurdistanê bike. Çi eskerî, çi siyasî, çi komelayetî hemû na biwarekî da. Boçî piştî pkk jî peyda bî û dewrê xwe dîtî, şên bêjme te 80 sedê pkk îstîfade ji tecrûbe ji felsefa wî zalamî wergirt. Gelek gelek hereka pkk tecrûba siyasetê Mam Celalî bîye. Wekû medresekî, wekû zankoyekî be bû yeketiyê bû hinde hêza Rojava heta Rojhilatî Doktor Qasimloyî wan. Doktor Qasimlo doktor bî. Bes bawer bike medresa wan Berêz Mam Celalî bî. Em pê serfiraz în jî Berêz Mam Celalî çûye rehmetê jî bes bo me her çepereke heta em saxî dinyayê de. Wekî çiyayekê li ber singê me bo dijmin e. Hizar rehme li gora wî bin. Pêşketina pkk û cudabîna qiyada muweqet partî gel hemî jî heke tu biçî eva hêzê çeprew li Kurdistanê li seraserî Kurdistanê lê bigerî hemî dizivirine ve zivirine bo medresa vî zelamî berêz Mam Celalî. Bes wî wextî qiyada muedî cemaetê partî gel Peywendiyeka gelek gelek geleka pêz digel biraderê pkk hebîye. Gelek gelek peywendî. Heta heta digot eger mustaqbelê wextekî nêzîk em bişên mecal hebit têkeliyeka serbazî jî digel ey bikîn. Bele. Bele bele. Mustamir seredan bele. Heta tewcihatan ey got. Bes pa wî wextî jî manê me vêt û me nevêt. Kadrêt pkk seyda. Yê têkiliya PKK'ê nekirî baş melûman nîn. Kadrêt PKK'ê fikra wan, bîr û boçûna wan gelek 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 dû wextî de heta hindiyê ti me dîtî nû wextî di warê neteweyî de gelek li pêş bîn. Gelek gelek qurbanîder jî bîne. Partî gel wextê xwe em çûn kongre bû kongra partî gel û damezrandina partî gel çend qiyadiyekê wan Wicûd peyda nekir. Wextê em çûn ji vêrê gotî ew jî dên dê hazir bin. Ev em çûyîne vêrê bername bi rengekî hate xwarê. Em hatîne Kurdistanê sala duê û ya sê teserruba melûmata hate kirin gotî qiyadiyê partîgel pitiriya wan peywendiya va vekirî. Hêşta sala sê temam nebûye ha. Gotîn bin ve wekî Necmedîn Kerîmî û Azad Cindiyanî û nizam çi û nizam çi îla axirî. Arif Ruşdî îla nefsa filmî. Vija li vêrê wextê ev halete hate pêş. Yani nava înhiyare kete qaîdê. Qiyada yeketî kete qaîdeyê jî. Xelkê ser esasê kî dî hatibî perwerde kirin. Û tu li vêrê vî lay de biçiye xwarê. Birêve naçe Seyda. Ha netîce ew sebebê reîsî jî ev e bîya. We îlla peywendî baş yelêketiyê jî hebîne. Xirab nebî, peywendî yelêketî jî xirab nebî. Eger mirov wextê got pêşmerge, pêşmerge bit însanek bit kiramet û şerefa wî kêşa wî welatê wî bit. Çi meremeka dî nebit. Ne pare, ne seyare, ne mesalih, ne menasib, ne tiştek. Ez xwe wekû şexsek, me hemî heyata xwe di vê gêjatiyê de boran, dîtina min bo evro, ev e qirnê 21ê ye. Piteç 70 sal e vî xelkê di qurbaniyê de, di malwêraniyê de, di sotinê, kuştinê, îdamê, enfal, kîmyabaran îla axirî. Qenaet ke bi qenaeta min ez nêzîk jî dibînim ne dûr. Em dê bêjin rehvel enfala û û 75 ê. Ser vî kar ez bi rê ve biçin evroke dagîrkerê di Kurdistanê li her çend la ew dizane bername çi dikin. Namwaliya me çi diket. Em ser çi esas bi rê ve diçin. Me çi bernameyek heye. Çi pêngave wextê xelkê te ji te revî. Xelkê te ji hukimraniya te revî. Xelkê te mana xelkê te te qebîl naket. Mana ew hedefa wî miletî ewa vî xelkî qurbanî bo dayê eva tu ser çi ew nîne. Lewma xelkê muqawemenê beramber nîne mecbûr e birevit. Yanî zor bedaxewe, zor bedaxewe. Hîvîdar im hêzê siyasî di Kurdistanê bigihine qenaetekê ji destê dijmina dûr bikevin. Destekî nîştîmanî, destekî kurdayetî, destekî ti karekî bikin paşerojekî bo vî miletî diyar ke. Bes mixabin gelekî mixabin. Bi qenaeta min ne dûr nêzîk em dê keynegirî bo Enfala û 75ê jî. Zor spas, bi xêr bên ser seran û ser çavan. Ew xizmeta a me pê çêbit. Ev rokê cem her pêşmergeyî ne. Kîrê me pê çe em bizanîn dî xizmeteka welatê xwe ken em hazî nûke jî ev çend canê me yê may dikenê qurbanî Kurdistanê. Bes eger hedefa durist bit û bigehîne armancekî bo welatê xwe ne dewrûber û ev lawlayê dî.